Veysî Demîr, Doğru Haber. Tu bi xêr hatî nûra çav û dilê me. Em salvegera wîladeta rêber û lîderê xwe, Hezretî Muhammed, silavê Xweda lê bin ku ji me re yekane xweşmîsal û nimûneye îdraq dikin. Digel parçebûna ummet tê de ye, digel hemû zehmetiyan em gelek kêfxweş û dilşah in. Belê îşev, li gor teqwîma hîcriyê, Qendîla Mewlûda bimbarek û pîroz e. Mewlûda Nebî ya pêxember ji cîhanê re teşrîfbûna herî mezin e. Ev bi esr û qernan e ku ji teref mislimanan ve wek Qendîla Mewlûdê yan jî wek Qendîla Wîladetê tê pîrozkirin. Wîladet û nibûwet ji bo xelasî û rizgarbûna însaniyetê hatiye şandin. Cenabê Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi we sellem ku ji bo însaniyetê nîmeta herî mezin e, yek ji meha qemerî di şeva dozdehê meha Rebîulewelê de Xwedê daye. Li gor teqwîma mîladiyê jî ev tarîx rastî bîstê Nîsana sala 571an tê. Weka her sal, îsal jî ev hefteya wîladetê weka Mewlûda Nebî wê bê pîrozkirin. Diyanetê îsal ev hefteya Mewlûda Nebî wek Pêxemberê me, îman û îstîqamet bi nav kir. Di çarçoveya vê hefteya pîroz de bername bîrxesta ji bo zarok, ciwan û ji bo hemû civakê wê bên tertîpkirin. Di bernameyan de heyat û jiyana cenabê pêxember wê bê vegotin. Di roja me de îhtiyaciya însanan li gor berê zêdetir bi exlaq, sunnet, xweşmîsalî, nimûne û rêbertiya wî ya manewî heye. Însaniyet di nav lepê emperyalîstan de bûye wek cinawiran. Dinya kirinin weka cehennemê, toximên dijminatî û nefretê kirin nav însaniyetê. Ji ber vê yekê ji her berê zêdetir îhtiyaciya însaniyetê bi rêberê her du cîhanê heye. Lewra vî rêberî dijmintî, edawet û nefret bi hezkirin, muhebbet û rehmetê guherandiye. Bêguman ew ji bo însaniyetê rêber û lîder e. Ji bo kesên ku ji Xwedê hez dikin û li benda rehma wî ne, cenabê pêxember xweşmîsal û nimûneya herî xweş e. Ji sala 2004an vir ve ji teref evîndarên pêxember ve di meha Nîsanê de her sal bernameyên Mewlûda Nebî tên lidarxistin. Lê ji ber koronayê sê sal navber hat dayîn. Piştî sê salan, îsal bi coş û kêfek mezin weka şahiyê ev bernameyan ji nû ve dest pê kirin û pîrozbahî hatin tertîpkirin. Cenabê pêxember ji bo aleman weka rehmetê hatiye şandin. Di vê rojê de tenê îlahî, qesîde nayê gotin. Tenê simîtên qendîlê nayên belavkirin. Ev yek qîm nake. Divê em heyat û jiyana xwe li gor wî serrast bikin. Wî ji xwe re nimûne û xweşmîsal bigirin. Ji bo em bigihîjin riza Xwedê, divê em exlaqê wî ji xwe re nimûne bistînin. Bibêje, ger hûn ji Xwedê hez dikin, divê ji min re îtaat bikin. Xwedê jî ji we hez bike û gunehên we efû bike. Cenabê pêxemberê me Qur'ana pîroz ji me re teblîx kiriye. Ev yek bi jiyana xwe nîşanî me daye. Çawa ku goşt li hestî dipêçe, sunneta pêxemberê me jî li Qur'anê pêçiyaye. Yanî her hal û tevgerî wî li Qur'ana Kerîm pêçiyaye, li gor Qur'ana pîroz e. Qur'an û sunnet ji hevdû ve naqetin. Ger Resûlê Xwedê nebe, Îslam jî nayê fêmkirin. Îtaatbûna ji Xwedê re, ji îtaatbûna cenabê pêxember re derbas dibe. Ji bo Xwedê ji me hez bike, divê em îtaata pêxember bikin. Qur'an û sunnet yek perçe ye, ji hevdû nayê veqetandin. Kesên ku hewlê didin ji hevdû veqetînin, armanc dikin ku Îslam neyê fêmkirin. Ev kesan koleyên dildarên dijminên Îslamê ne. Li Ewropayê di dem û wextên dawîn de her ku diçe dijminatiya bi Îslamê re zêde dibe. Li dijî van êrîşan ger tu tiştek ji destê me neyê jî divê em li gor Qur'an û sunnetê bijîn. Wan li ser heyat û jiyana xwe tetbîq bikin. Ger em wisa nekin em xelas û rizgar nabin. Wê zulma zaliman li ser însaniyetê dewam bike. Divê em vê şevê ji xwe re weka fersendekê bibînin. Ji bo xwe bigihêjînin şiûra ummeta wî, divê îşev em ji vê manewiyetê îstîfade bikin. Lewra ew nûra çav û dilê me ye. Divê em bi bereket û kêfxweşiya Mewlûda Nebî wî ji xwe re nimûne bigirin. Di serî de lazim e vê yekê em ji malbata xwe bidin destpêkirin. Êtîm û sêwiyan weka eyd û cejnan bi xelatan kêfxweş bikin. Em nivîsa xwe bi ayeta 56an a sûreya Ehzab bi dawî bikin. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Bi rastî Xweda û melekên wî selatê li ser pêxember tînin. Ey kesên bawermend, hûn jî bi teslîmiyetekî selat û selamê bikin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed. Bi silav û duayan.